Nisbetî aloziya avê bi rastî ev îro heşt roj av nekehatiye bajarê Hesekê. Yanî pirs ew e xelk çawa xwe debirînin bê av. Em dikarin bêjin di taxna de bîr hene, bîrê avê hene lê ew av jî ava wê şor e nayê vexwarin. Xelk dikarin belkî firaxê xwe yî malê pê bişon ya hundirê xwe pê bişon. Wekî din heta wê avê nikarin mukeyîfê xwe jî li ser vêxin ji ber ew av kils tê diheyî. Wekî din stêrê avê hene, stêrê avê di nav taxa de digerînin ew jî li ser wan bûye ezme. Bi rastî yanî nirxê ê xizanekî avê, xizanê avê ku 5 bermîl be yanî 6000 heya 7000 xelk dadigirin. Ew jî ne ava ku yanî bê vexwarin avek te'li ava bîrayî ji xelkê re tînîn lê xelk mecbûr in vê avê vexwin ji ber av ava vexwarinê bi carkê re li ser Hesekê qut bûye ev heşt roj. Tiştê ku dezgeha avê ji me re dibêjin dezgeha Hesekê yanî gereke vê şeva hanê ev şev a çarşemê ye gereke vê şevê yan sibe sibeha zû av bigihê bajarê Hesekê tiştê ku wan xist destê me karmendê dezgeha avê ya bajarê Hesekê gotin anha vê şevê medexe li meheta Elokê Avê dide xezana ku ew xezan ku bên dagirtin wê bide Hesekê. Destpêka a sibe ku bigihê Hesekê wê bidin taxa Ezîziyê û Salihiyê û Miftî. Wê hersê taxana av bigihên wan. Piştî wê wê dora Nasra û Tilhecer were.